Zarokê me wî çaxî 13 salî bû. 2008 Nevroza Wanê te dît bû yasax ewa dî Nevroza me bû yasax. Ev jî olayî çêbûn û şer çêbû û îş ewa dî mezin bû. Ev ê henê jî çarşiyê bû. Ew jî alanekî polîsê digirin. Alanekî digirin evî lînc dikin, dikujin. Zaten kuştibû ewa got me kuşt artık ev mir çû. Heta bûya nêzîkî heştê nehî êvarê bi şev yekî televînayê vekir got zarokekî li vêrê ye birîndar e kanê ev yê nas dike an nas nake. Em rabûn çendek em jor de çûn ew ku nuqta wî gotî. Em çûne wê nuqtê berê xwe denê ku zarok zarokê me ye. Di malê de kurik artık lînc kiribû. Hemî erdê dû destê dû filanê dû hemî erdê dû gel erdê dû şikandibûn jî û û zarbe dabûyê û ev dayika wî rakir bire banyoyê û serê wî şuşt û cilê wî hemî di ber de înabûn û hindî kêşabû polîsan. Ev jî piştî ku awdiya wî kirî û kurik hêdî di mal de raza. Şer jî dewam kir heta saet 12 êkî şevê şer bû zaten. Kurik gele nexweş bû. Me bire nexweşxanê li wî dirê tedawiya wî kir acîlê. Careka di me acîlê kurik rakir înan deva malê. Kesê xeberê kesê pê nema careka dî kurik înan deva malê. Wê şevê ma di mal de heta spêdê spêdê gêne awadiya wî dewam kir. Nexweşiya wî dewam kir. Me hêdî nêra beyna nexweşxanê jî. Hefteyekê me kurik wesa di mal de veşart. Kelexê wî hemî hanê cihê zarba û merba hemî ew awadî bibû. Me goştê pas çerên me dana de ser. Me got da zererê kir nede. Yanî hekû dibêjin doxal me tedawiya wî kir. Li Wanê hêdî partî hat û ew hat û got benê hewe veşartî ev hewe çima veşartî ev birîndarê henê. Ê me got wela me ne veşartî ama me nizanî ku wesa awadî girtiye qemirê girtiye û awadî wî girtiye û me ji ber polîsa jî me nêwêra me got ne ku ca vî şiklî bigir. Vê birîndariyê ve vê teybîrê ve pavê li nav wezaretê ca ku rêk miriye. Wêrê çaxê ku partî hatî û ew awadiya wî me awadî kirî şinî ku me me re kir însan heqlerî me re kir bira Jûrê nexweşxanê re kire İpek Yol Devlet Hastanesi me re kire vêrê du heyva lûrê tedawî bû. Du heyva me nexweşxane İpek Yolê. Li vêrê doktora hewalê Ankarê kir. Hewalê Ankara Diş Kapî Hastanesi Psikiyatri bölümê kir. Li vêrê em rabûn me bire Ankarê ew jî dîsa însan heqlerî kete arayê de û mileta kilîd me ket arayê de. Me bire Ankarê li vêrê kurik razan. Sê heyva li Ankarê tedawiya wî dewam kir. Piştî sê heyva me careke din înan da malê. Me înan da mal heyvekê du heyva mal mal careka dîtirê nexweşiya wî awdiya wî dewam kir me rakir bire ve Anqerê. Me bir wê wê du heyvê dî careka dî raza ve. Piştî du heyva me înan da ve malê te dît benî awdiya wî giran e nexweşiya wî nexweş e. Heyvekê du heyva ma careka dî me rakir bire Anqerê. Yanî heft şeş sala şeş sala li Anqerê Tedawiya wî da. Zaten însan aqlarî wî awdiya wî yardım da me bo nivîs zorluk me dewam kir. Ê piştî ênga Me berê xwe dawî çê nabît, li vê derê milê rênî na çê bît. Em rovî me ji vêrê bar kir, em çûn ji vêrê. Em ji vêrê ber nexweşiyê me bar kir, em çûn. Em çûne metropola, em çûne cihekî. Me kesê jî nizanî ka em çûne kî. Me ne got yanî me newêra. Li wêrê jî li wêrê jî tedawiya wî dewam kir. Me li wêrê jî bira xestexanê li Anqerê. Yanî zeman me li wêrê jî derbas kir û Anqere jî dîsa me her her yanî ara ara min dibire be Anqerê jî. Em dibeyn em nihe jî dibeyn. Nihe jî eyn awdiya wî dewam e sixintê tê û te dît. Hinde cayî baş e, çê dibît, arastra çê dibît. Ema te dît problemê dû derketine ve, te dît awdê dû derketine ve, yanî zehf awdê wî dewam dibît. Bo te bijim çîla wî û zorlixa wî û wekî dû jî mesela arastra tu bere xwe bidî baş e, yanî gencekî baş e, tu bijî ev wî çi tiştê wî çi nîne. Halbukî erê mesela pêwî şikestî nîne, destê wî şikestî nîne, milê dû diçe ema ev psikiyatî ye. Ev nexweşeka nexweşeka wadê ye nexweşeka geleka zor e. Sinir e. Dema kevê tu vedibin. Yani dema sinira wî rabû. Cam bî dêşkênî, der bî dêşkênî, televizyon bî dê lîşkênî, birakekî wî bî dê yani dilê wî nabî dev çi tiştî be. Cema ku dema ku eciz dibît. Ê te dît li wêrê jî li Îzmîrê jî sê çar ciheka mesela şikayetê dî hatin. Çaxê derdkete çevrê û derdkete mesela ew alanê temlê û cîran û firê û em ê bira ev henê ev henê mesela vî heye ev mircayê dikin. Yani ev ne ku ne ku ev bîlerek ev zararekî ye ne ku ev bîlerek dilê te têlît an dilê min têlît an dilê yani ev evî nexweşiyeka vî heye. Evî tiştî tu neşî bo bo kesê bêjî ew nebî tê ku tu awadî bêjî bawerî hebî tu bêjî tu neşî çi li hatiye dibînî ew. Ya erebekê lê dabû, ya travay geçmiş kiribû, ya ew dek çêbû tu neşî meselê bêjî. Ka wî zaten ev roporo wî neba, ev roporo neba zaten nesekindin. Îja ev roporo wî jî heye û ev tiştê wî jî heye. Dîsa ve mehkeme mehkeme suç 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 ceza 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 erê negirtiye. Ama ceza hatiye, cezayê dixwazin. Ê roporo wî heye dîsa ew dî nakin. Pê de pênc şeş cezayê dî ku vê ew dî da sekintîne. Ka dê çi lê bên? Sê ceza li Wanê dayne, du ceza li Wêrê dayne. Dîsa ve yanî gava hema te dît ufak tevek tiştek çêbî dît heman nexêr nê wiha kiriye, nexêr nê sûcê wî ev ye, nexêr ji em hez dikin artık jê ve bin çünkü artık zaten gehiştiye heqê xwe. Zaten derdê wî beşî wî ye. Yani bigirin dê çi lê ken, bigir abla bigirin ben dê çi lê biken. Tu neşê artık dê hindî zulmê lê bike. Yani ev zulmeka mezin bû. Heta vê gavê jî ev zulm ev odiya wî dewam e. Tedawiya wî dewam e û aciya wî dewam e. Ew tu dibînî me ecizetiya me dixite tengaviyê, me dixite zoriyê. Bo te bêjim yani zor e êkî însanekî wesa sax saxlam Tu bîne vî bîne vê durimê û tiştekî tu nekê û dawa wî hale dawa wî dewam e belî nake ka dê çi lê bê tu artık yani em dibêjin ya Rabbî tu qebûl nekey ev zulm û zordarî kî biket ne ku hema îlla hema zulmê kî bike Xwedê Teala qebûl neket.